Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Perîşan e. Perîşan navekî di helbesta Kurdî de belkî bi dehê salan e ku tê naskirin. Heta niha gelek helbestê wîn jî bûne stran, belkî gelek kesa di riya stranan bi navê bihîstî lê heta niha tu berhemê çapkirî tune ne. Em ê îro ji nêzîkayî Perîşan nas bikin, serboreya wî ya takekesane her wiha serboreya wî ya di warê nivîsandina helbesta helbestan de jî. Tu bi xêrê hatî bernamê mamoste. Xêr were pêşa te tu sax. Berî her tiştî ez ê pirsa nav bikim. Yanî her me tu bi navê Perîşan di riya strana re me helbestê te bihîstin û hilbijartina navê Perîşan ji bo çi bû? Eger tu navê xwe yî rastî bêj jî nebêj jî ez vê ji bo te dihêlim. Te çima ev nav hilbijart? Navê Perîşan ez bêm tiştekî Yani ne cuda ji xwe serê bû ji çawa bûn taybet nayê fikra min. Lê hema biçûçûkî de nefsiya min ew ê min yek fiqarebûn hebû yekî bi halê xwe bû. Perîşan. Jê digotin perîşan e. Ji wir de me jî got em ê bê bila navê hunerî perîşan be. Nav li me bû perîşan. Lê Di dora jî perîşan min dî halê min tev de bû par rew jî bû perîşan. Ya min digot xwe jî hew nava min nekiriba. Lê ez ê bêm perîşan bila quwetek tê de hebe, hêzek tê de hebe. Em vegerin destpêkê û destpêka hilbijartina vî navî û mesela helbestê te yî destpêkê wilo. Pêşî ez dixwazim em vegerin gund yan jî Efrînê yan jî Helebê nizanim. Cihê ji dayikbûnê û li ku derê bû û dikare hinekî behsa vî aliyê xwe bike ji kerema xwe re. Cihê dayikbûnê em ji Çayê Kurmênc ji gundê Qitmê li gund em gundina min li wî derê bû. Çûçikaniya min jî li wî derê derbas bû heya şeş heft saliyê. Di dû re. Navê gund çi bû? Navê gund Qitmê, gundê Qitmê. Destpêka çayê Kurmênc dema tu ji Helebê va tê, Qitmê gundê yekem e. Qitm û Qestel. Mezin e biçûk e çend mal in? Xwedê na gundekî mezin e. Gundên din dorê hene bes hewa ê mestir tê. Piştî Qitmê jî ê bi nav û deng tê em dibêjin serê kaniyê lê navê wê bi nav û deng Kefercenê ye. Beriya Kefercenê ye. Ji xwe bi xweşikbûna xwe tê naskirin. Siruşta xwe pir xweş e. Wextê dema em li Helebê bûn me di dema xwendinê de em diçûn seyranê jî li wê derê. Dihatin seyranê erê hûn derbasî meydankê jî dibûn. Navê meydankê jî navekî bi nav û deng e ew jî. Ê siruşta xwe pir xweş bû. Ez jî bi wê siruştê hatim girêdan. Têkiliya vê siruştê bi bi têkiliya te yî bi helbestê re hebû gelo? Ê Têkiliyeke mezin hebû. Têkiliyeke pir giring bû. Ez pê ve hatim girêdan, hestê min, wijdanê min, her tiştê min bi wan çiyaya, bi keviran, bi daret zeytûnê, bi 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 genimê dihate çandin, bi mûsimê mûsimê ber Gî em lê hazir dibûn û di di heşê min de maye mîna wêneyekî pir şîrîn û delal. Ji ber wê jî di di hundirê helbestê de min da xuyakirin. Yanî wek jê helbestek min Kurdistanî hatiye naskirin li ser xurbetiyê, li ser dûriyê. Di hundirê wê helbestê de gelek wêne hene. Ji gundê me derketine. Strana ez xerîbê welata me, sazê wê û helbest nivîsandin tev da ez pê re bûm yê min e. Em ê bên ser stran û helbestê te pêşî bise em em piçkî te nas bikin dû re em ê bên ser helbestê wilo. Te heta kengî li gund bû? Te çûkaniya xwe heta çend salî li wê derê bû? Heya sefê sisiyê min li gund xwend, li mekteba gund min xwend. Û piştî wê em derbasî bajarê Helebê bûn. Ji ber ku bavê me, bavê min muwezzef bû li Helebê, em tevlî wî çûn. Û heya em mezin bûn, heya min xwendina xwe xelas kir, tev da li Helebê. Te çi xwend? Min Mehed Î'dad Muderrisîn beşê muzîkê. Yanî amadekariya mamosteyan beşê muzîkê. Beşê muzîkê. Xwendina te jî xuya ye têkiliya wê bi mesela. Bi heva girêdayî ye. Bi heva girêdanek tu carî ji hev dijî nabe yanî. Ez bawer dikim bi vî awayî bi mana wê têkiliya te bi helbestê re li Helebê dest pê kir ne go li gund ne wilo? Li dema li gund em diçûn ber berxika, ber kerika. Digotin hele ji me re bistirê dengê min jî xweş bû. Digotin hele ji me re bistirê. Min distira, didan çepikan. Em zarok bûn, biçûk bûn yanî. Hîn xweş î ya nema xweş î niha? Wellahî xweş e bes min min pir ew nekir yanî. Pir li ser nesekinîm yanî. Heya wexta dema meheda jî min dixwandî. Pir cara ez derdiketim min distira. Wê demê de min min bi kurmancî hindirê meheda min distira. Û pir kêfxweş dibûn mamoste jî û kesên em dibîstin yanî pir kêfa wan dihat yanî. Bi vî rengî ev bû girêdana ê helbest û ê muzîkê. Ti min min nikarî ji hev biqetanda. Ê vê meselê çawa dest pê kir? Yanî wê çaxê ti berhemê kurdî li ber destê te hebûn mesela dîwanên Cegerxwîn ya wilo tu çilo bi ser helbestê ve bû? Bi xwedî pir ew dibê direct hew kitêb û pêrtok hazir hebûn tune bûn. Lê ema dîsa bi rêya berê me dibîst ji stranbêja, ji dengbêjan hew tiştna gava me dibîstin. Ê bêtirê wan jî helbestê cigerxwîn dihatin stran yanî. Wî rengî hezkirinek çêbû. Yanî dema min distira biçûkanî min hez dikir tiştekî ez çêkim bila ê min be, taybet be. Dê dê her mezin bû bûyerek li pêşiya min çêdibû min dixwast ser binivsanda, min dixwast bida xuyakirin. Carna bi şev dema min xew dikir Min dikir nakir ez xew kim xewa min nedihat. Min serê xwe dixist. Wekî ew ez pê dihesîm hema min qelim kiriye dest xwe min ê hew bûyerê derbas bûyê min dinivisand li ser. Lê rojek du du derbas dibûn min ê bata bixemilanda bi rengekî şêrîntir yani ez ê li ser bisekinîma na ev gotina hane baştir e na ava şêrîntir e ev pîvana vê hane be çêtir e hêdî hêdî hezkirina çêkirina helbestê bi min re peyda bû. Mirov dikare bêje jêderên te yan jî mesadirê li ber destê te bêtir jêderên devkî bûn yan jî ê guhdarkirinê ji stran û çand û folklor bûn. Ê bêtir devkî bûn û wek dibêje bi riya strana bû, riya dengbêja bû. Yanî ew di wê demê de ew ger kitêb me bixwestana pir hindik bûn yanî. Pir ê pir gî devkî û bi riya dengbêja, bi riya li daweta dema meselen dawetekê digotin hunermendê nemir Cemîl Horo hatiye. Gerek em hazir bana, gerek me bidiya gotinê wî em lê li ser disekinîn, çawa dibêje, çawa dixwîne. Vê bandorek dida hestê me yanî. Tesîrek mekin da. Ji ber wê jî Min dixwast her tişt min wergiranda nivisandinê. Hew hew hezkirina jî cem çêbû. Hêdî hêdî ez fê min zanîba merivek gotinê Kurdî ger nas dike ger zane ez diçûm cem wî carna li gunda ba yan li dûr ba ez diçûm mala wan ez diçûm ew ê welo pirsek ba. Ger min tanî min didît tiştekî pir mezin e. Ez pir kêfxweş dibûm gava ez fêrî hêdî hêdî wî zimanî dibûm. Mirov dikare bêje ew helbestê te dinîvisandin, mesela tenê helbestê strana bûn. Mirov dikare wilo bêje yanî êgo ji destpêkê heta niha yanî mirov dikare tecrûba te yan jî serboraya te wek tecrûba mesela helbestvanê gotinê strana yan jî helbestvanekî stranan. Yan jî ji derveyî vê çarçovê jî hinek helbestê te hene? Na, dervayî çarçovê jî helbest hene. Ê stranî jî hene û dervayî wê jî hene. Yani hemû reng me dinivisandin û çi bûyer ba, çi di hundirê civaka kurdî de derbas dibû, min dixwast li ser bisekinî ma Bi helbest min bida xuyakirin. Yekemîn helbesta ku mesela hinekî bû stran û wilo deng veda di kîja salê de bû kê stira yanî li gor tê bîra te? Ji bo hinekî em em qonax bi qonax nas bikin bê ka mesele destpêk kengî bû çawa bû? Ez karim bêm ê yekemîn. Dema min xwendina xwe xelas kirî, dema min xelas kirî di wê salê de jî zewacî çêbû. Zewacî çêbû û pir dirêj nekir ez çûme eskeriyê jî. Dûrbûnek. Sal çiqas e? Sala 82 ya 83 ya. Di wê demê de bû. Di vir de ewek çêbû. Wek ino ez ê çawa hevaljîna xwe bêlim û herim bandorek da. Wê demê min ew nivisand ji te dûr im. Û dûra ew strana hate naskirin, Kurdistanî jî hate naskirin. Destpêk Koma Armanc bû, hunermendê hêja Beytocan jî xwend, Şerîvana Kurdî jî xwend. Yani pir kesa. Strana ji te dûr im, gotin û awaz jî ya te ya tenê gotin? Erê, na gotin û awaz. Ew li ser wê ew ê me ew kir. Lê tiştin jî hebûn dema min tiştê ser tiştekî taybet digot gerek girêdana netewiyê tê de heba. Yanî wek dibê remzî jî me pir dixiste nav. Tim netewiyê jî xwe dida pêş, welatiyê xwe dida pêş. Ev ev eşqeka werg jî hebû. Û heya niha jî yanî da gava navê welat tê, nava axê tê ez ez pir li ser dêşim yanî. Yanî di navbera salê heştê vê tu behsa wan dike û salê hetanî notî not û pênca jî mesela televîzyonê kurdî tunebûn, wekî din radyo tunebûn tu vê mesela nivîsandina helbesta ji bo strana Di vê qonaxê dûlo çawa derbas bû? Te helbest ji kê din nivîsand, kê din yanî helbestê te ji bo xwe kirin stran? Ji ber gelek stran hene heta niha em li wan guhdarî dikin, em nizanin pê mesele yên te ne yan jî yên kesekî din in. Erê yanî Pir tiştê me hene nayên naskirin. Hîn ji berê de yanî xwezî min zanîba ama kevokê helbestvanê wê kî ê nivisandiyê kî ye awaz kî ye pir tiştê me yê kevin. Ji ber wê timî carna mafê helbestvan be an awazvan be ne tê naskirin. Tê hindakirin ê pir. Kî tê pêş deng ew dengbêja tê pêş ger ew xuya neke wekî din ne tê naskirin. Carekê ez derbas dibûm Ömer Fewzî hebû xwediyê stêrê Şerq el Ewsat. Hewa ê yekemîn di Helebê de û nav Kurda de hebû. De em derbas bûm got dengbêjekî me yî nû derketiye dengê wî pir xweş e. Ji her dibêjin Ednan me nav lê kiriye Ednan Dilbirîn. Û dengê wî jî xweş e û ji radyoyê Yêrêvanê dawetek ji me re hatiye, em dixwazin derbasî wî derê bin. Ger tiştekî xweş heba me te diyarî bikira bila taybet ê wî ba yani ê bigota. Wê demê jî strana Ez keçika mîdiya me min diyarî kir, taca serê min cewher, kulîka li nav baxa me rengîn im tev keskûzer û helbest derbas dibe. Wînî hew çawa stra. Yekem car Ednan Dilbirîn stira. Ê yekem car Ednan Dilbirîn stira erê. Di dûra jî biçûkaniya xwe de min pir li ser xurbetiyê hez dikir. Yani min dixwast ez derketama welatê xurbetiyê bi taybet jî li ser Almanya. Wergît xeyala me de bû, ewê me de bû yani. Eleqa vê xurbetiyê bi çûna ji Qetmê ber bi Helebê ve hebû yan na? Belkî hew xurbetîk biçûk bû yani. Me me bîra ino îro nav rêz ba me min filan filan hebe tirî filan tiriya bixwara. Yan hejîr îro derketine tezene berî çûk nikil lêxe min bixwara. Gurbetîk yanî biçûk bû. Ema gurbetiya mezin min digot ez jiyanek belkî feretir ew hebû yanî xewnek hebû ez ez zimanê kurdî bixwînim. Me muzîk bixwanda mestir û feretir yanî tiştnî tiştnî wilo hebûn. Ji ber wilo di xeyala min de min dî ez li gurbetiyê me û li gurbetiyê çawa ez bîriya welatê xwe dikim, çi sûret li welatê min têne bîriya min, ew tiştna min xistin ew strana ez xerîbê welata me. Ji ber wir te destpêkê pirs kir mesela gund û girêdanê helbestê jî di wir de dema dibê pes kom dibû li ser bîrê. Av vedixwar piştî çêrê. Binê gundê qetmê bîra gund hebû. Ew bîra çiqasa şivan û çiqas pez dihatin û derê. Loma hew sûreta di wir de heye. Pez kom dibû li ser bîrê av vedixwar piştî çêrê. Dema pez vedigerî mal keçik dihatin bêriyê diman benda evîndarê. Bêriyeka min jî hebû. Dema dihat el benda wê dimam bi şewq bûm ku min bidiya. Sûretekî din li kêlek mala me pezê wan hebû lê carna Xwediyê wî ew şivana, ger zanîba di nav zêtûnê te de, di nav rezê te de çêre heye, çawîr heye, ê bi şevê biçûya berdaye, yanî girîng e no pezê wî têr bixwe. Dema dibê pez vedigerî mal, ez ez şivan û şivanê pez min berdida nav dexl û rez. Gereke bernede nav dexl û reza. Lê ê wî ger çêre baş di nav hev de diçû berdidayê. Ji ber wilo hew sûreta tê de ye, ez şivan û şivanê pez min li ber dida nav dexl û rez. Dema pez vedigerî mal, orta mala me wan cade hebû û em jî li pişt gund bûn. Di germayê de pez ve dihate ser malê jî. Di wê demê de mirya di pêşiyê de dihat û zengil di histê wî miryayî de ji zengil dihat xweş awaz. Sazekî xweş dida, ev sûreta jî gî gî wêneyên rastî ne. Çêbûne min xistine wê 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 stranê. Belê. Te behsa ji xwe ev stran jî gelekî naskirî bû yanî gelekî nav û dengê wê hebû. Wekî din te ji demek dirêj di yanî hinek stranê din te ji bo Hikmet Cemîl yan jî Bengîn ez bawer dikim stran û navê te jî wek niha tê bîra min di hinek strana re derbas dibû wiha. Dikarî hinek behsa çend stranê din bêje ê ku Bike ê ku ji gotinê te ne te nîvisandibûn û gelek kes dive pê nizanibin ku ew yê te ne. Erê destpêka hunermendê me Bangîn hîn berî derkeve xurbetiyê têkiliyê me hebû. Wê çaxê min stran danî. Strana deng dayê li wir û berî derkeve navê wê Şoreş bû. Bi şoreş hate naskirin û piştî derket hat li dûriyê min tiştin din jê re şandin li ser binêr Kurdistan tevda bixwîne ew strana ez im gula gulgulî li nav welat xemilî li ser Leyla Qasim bu çaxê min jê re şandibû dem çênebû ku bistira stran din li cem man yek jê axa Kurdistanê şile ji xwîna me Kurdan ew strana di dûv re dengbêj xemgîn bîr hat wî strabû. Stranin hene di ketin kasetê wî û hin jî hene li cem man. Yanî nekirin kasetê wergî man. Hew. Ev ev stranê hanê yan jî ev helbestên hanê di wê çaxê de dema ku te nivîsandin bi awayekî te berhev dikirin yan jî tenê wiha te nivîsand û dişand ji stranbêja re di stran û wek berhevok yan jî wek pirtûk yan jî wek destnivîs te nedidan ser hev. Bi Xwedê min hev şaştiyek e. Xwezî min bi ser hev dana wê wê bimana. Niha elê vegerim jî pir zehmet e û pir tişt jî hinda bû. Ji ber ku dihate xwestin li cem min jî yanî tiştek hate xwestin gerek di wê şevê de an an rojek du roj ez xelas kim. Di di ewê min de min nikarîbû xew kire yanî. Êle min min ê binivsanda ya wek dibê ez û îlhamê diketin şerê hevdijî. Nedihîşt ne ez xew kim ne ez vehesîm. Min ji ber wê hazir dikir û dida. Carna reşik diman û carna jî min dida diçû û distira û derbas dibû. Yanî nedihate ewê min ez berhev bikim bila li cem min jî hebe rojek were ez ê komî serhev bikim bila bibe pirtûkek. Mixabin ew tişta min yanî ji destpêkê de min we nekir. Belê em bên em hinekî vegerin dîsa ser jiyana te em hatin hetanî gote got xwendin beşê muzîkê te xwend û piştî wê çawa derbas bû yanî te Xwendin qedand tu bû mamosteyê muzîkê yan çawa? Erê piştî min xwendin qonaxa din di jiyana te çawa derbas bû? Ez bûm mamosteyê muzîkê. Li ku derê? Li li Helebê. Tev de li Helebê bû. Lê salekê ewilî ez çûm min mamostetî kir û ez derbasî ez çûme eskeriyê. Sê sal û nîv dirêj kir. Ez dû re vegerîm dîsa hatim mamostekî tî kir. Çar pênc sala dirêj kir. Em derba çûne welatekî din, em çûne bajarê welatê Lîbya. Li wê derê hewa wek dibê ez ji xwe re Lîbya ji bo karkirinê bû yan ji bo çi bû? Dîsa çûndina Lîbya min digot belkî ez rêyekê bibînim di wir re derkevim derbasî Ewropê bibim. Lê ez çûm jî neh sal e li wê derê mam. Wek ço tu têkevî nav golek tev da herî bataqandin. Min ez nikaribîm jê derketim. Piştî neh sala ez û zaroka û aîle em vegeriyan û ji nihîn ji wek dibêj ji sifrê de ji nû ve me dest pê kir û dîsa ev vegerim mamostetiyê. Tiştekî bala min kişand vê axaftina te de ev ev xwesteka derketina Ewropa û Elmanya ji ku hat yanî Sedem çi bû, ji bo çi bû? Yanî madem te li wê derê xwendin qedandibû, te li wê derê karê te hebû, tu li wê derê malbat te girê dabû, yanî mesele çi bû bêtir? Bi Xwedê destpêk min digot yanî bêtir ez li Ewrop li Ewropê gor de xeyala me de no ez ê tiştê kurdî ger zimanê kurdî be ger pirtûkê kurdî bin derfet mestir û feretir heye. Ez ê xwe bigînim, xwe pêşxînim, her tişt yanî. Di dû re jî piştî aîle çêbû, zarokê min yekem jî nexweş bû. Wek dibê yanî îhaqa li cem hebû. Min digot ez Seqet. Seqet bû. Min digot ez belkî wî derman bikim. Pir zehmet bû yanî. Min digot ez ê wî derman bikim. Ê nebû, nebû nesîb heya di dema niha re derket. Niha jî em hatin. Ew xewna me di serê me de ew tiştê xweş me digot em ê em ê pir ew hebûn me digot em ê va gava gîb serî bikin lê min dî qe newerge. Tu carî newerge. Loma di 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 strana xerîbê welata de tiştin hene nehatine stran. Yani yek jî ino ez li xurbetiyê me min digot çi ber xwe didim ku ez werim Li welatê xwe vegerim. Li xerîbiyê ez vê jînim, li ser welatim dinalim. Û cina dina min digot, Bûme xerîb, bûme goçer, li xurbetê bûm penaber. Pariyê nan û derdê zarok ji hêlînê ez kirim der. Hev ez jê derketim. Lê ema min di serê min de bû jî, ez ê pir bîra welat bikim. Ez ê pir bîra Her tiştê li wi derê û bîranînê di me, çûkaniya me, mezinbûna me, siruşta welatê me em ê bîrê bikin û bi rastî jî wirge. Niha me re pir tiyê wî ye û wir e û hew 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 êşna bi serê me hatin. Lê niha jî me re dibê xwezî. Me re dernekete û bila hew hew êşa me bidiya. Hema qederek heye jî tiştin hene ne bi dest mirov e tu carî. Pirsa ku min dixwest ez bikim berî ku em bên li ser projeyê te yê din mesela Lîbyayê û ew neh salê ku tu li wê derê ma. Li wê derê ew têkiliya te ya bi helbestê re çawa derbas bû? Li wir dewam kir yan jî şert û mercê ku hebûn ne alîkar bûn ku tu karibi karê xwe di vî alî de dewam bike? Ew neh sal çawa derbas bûn? Bi Xwedê ew neh sal jî bi bi tengayî û bi êş derbas bûn. Ji ber ku ez ne bes li bajarekî tenê mam. Di sê bajara ez geriyam bajarê wan jî pir dûrî hev in. Malbata te û zarokê te hemû bi te re bûn ya tenê bûn? Zarokê min bi min re bûn ew jî. Yanî wek dibê ew jî min bi xwe re êşandin. Yanî wek dibê ewa min e, sedema min e. Di lê di paşiyê de ez çûme Paytexta Lîbyayê el wê derê mam li Tarablosê. Li wê derê jî di sê sala de el wir mam. Ew sê sal na me ew ê derbas kirin. Dema ew ê li va partî li wê derê hebû, xweş hebû. Çiqas şayê li wan hebûn, boneyê li wan hebûn, ez gî pê radibûm. Helbest û saz. Helbest jî û saz jî. Ê grûp mezin hebû, ê şano jî başqetir hebû, ê bazdanê jî hebû. Ema ê muzîkê û strana derê ez pê radibûm û tiştî baş li wir derê derketin. Lê li wir derket û li wir jî ma. Kasêt û albomê strana ê te bi xwe jî hatin tomarkirin yan na? Ne ser wan neh sala tenê bi giştî ez dibêjim. Yanî te bi xwe jî bi dengê xwe, bi saz û dengê xwe albom yan jî CD tiştek Bi dengê xwe dengbêj min min tişt nekir. Lê li vê demê paşin stranek ji bona zaroka min, zarokê biçûk ew ê bi ser linga dikevin jê re dibêjin tatê. Ew min çêkir û bi min re jî dengekî din pir xweş bû, dengek keçik xwişka hunermend Xunav. Ez û wê em bi hev re wek dibê duetto me derxist, awaz gotin me gî hazir kiribûn. Ew yanî wek dibê strana tay ê min taybet yanî ev çî bû. Ema lê di ewê de wekî din ez li daweta derdiketim pêşkêşî jî min dikir. Ê di wir de jî helbest de min her tişt digot yanî. Dema kom derdiketin ya pêşkêşî xweş yanî min dikir xizmetî wê ew ê û pir baş derdiket yanî xweş cihê xwe digirt di wir de hebû. Min dixwest ez pirsa ana girêdana te ya bi Efrînê ji ber wilo bi rastî dema te got sê salî min derketibûn Helebê hinkî bi min xerîb hat ji ber ku gelekî tu Helebê û bi Efrînê û çanda wê û navê bajar û yan gundê wê û wê herêmê bi gelekî tu girêdayî wilo. Projeyekî we jî hebû ew navê gunda ew jî belkî projeyekî gelekî berfireh û dirêj e wilo. Dikare hinekî ji me re behsa wê bike? Xwedê ew proja jî wek dibê ez pir dîşiyam gava tiştê di me yê di Efrînê de çayê kurmîn ciwa yan di hundirê rojava tev de de tiştê kurd Tim ser dişuşt ser ser vedişartin ser ew dikirin. Yek jê navê gunda navê gunda bi kurdî ne dikirin erebî ziman digewrandin yanî. Pir gund hebûn me digot kişî ew gundî digot filan gundî. Ya ev kişan gunda ye. Wext dema kurdî ne digot nedihate naskirin. Kete serê min min got ez ê va gunda gî navê wanî rastî vegerînim. Li ser sekinîm bû bû bi rastî bû projak bes projak pir girîng bû pir hêjayî bû yanî her projak jî her projak jî her perçak çar perçe min çêkirin her perçak jî min didît bû pirtokek çira navê gunda jî min tê de rast kirin adet gardîş Siruşta Efrînê, siruşta Kurdaxê pir tişt min tê de xuya kirin. Gava yek guhdar dike wekî filmekî Dikare hinek mînakekê jê bêje bê çilo bû ji bo piçkî bê naskirin bê mesele jî. Yani te navê te navê wan gunda navê gundên Efrînê hemûyî bi awayekî stranî yan jî helbestiyane te di hundir nivîsê de bi cî dikir bi vî awayî û li ser çar perça. Ser çar parça. Dikare hinek heger tiştek bê bîra te mînakekê wilo bêje jî. Mînak nane ez jê wî nem yek jê wextê dibê Kurdaxê fît û fere ye Efrînê bi heft çira ye. Heft çira heft heft mentiqa wê hene. Kurdaxê fît û fere ye Efrînê bi heft çira ye. Batman û zirav kanî ne. Batmanê û zirav ev jî kanî ne. Nebî hûrî xweş kela ye. Kela Nebî Hûrî mesela didim xuya kirin. Çûm ciyekî dibêjim ji bilindiya Şêx Berkêt. Çima Şêx Berkat? Ev zaretek pir kevnar e. Pir kevnar e û Şêx Berkat jî dibê hên şêxê Yezîdiyê kevn tê. Ew jî ciyê wî li bilindiyê ye. Him herêma Efrînê tev de tê xuyan him herêma Berve Idlibê, Haremê ew jî tê xuyan. Ji wê bilindiyê min got, ji bilindiya Şêx Berkêt ez Kurdaxê silav dikim. Bi Henîn û Mehmed Elî ev zaret in, ji hindir dil jî hez dikim. Sûretekî din heye hinek gund hinek ew dibê Hec Xelîl bûkek şahnaz e, cindirêsê dor almaz e. Gerden Hesendêra mîrka kenê lêva yalanqoz e. Enî heft perçe di meydana Xizên basûfan û xerz e. Bi vî rengî min ew dida yanî. Yanî vî awayiyek dikare gund û deverên Efrînê yan jî deverên wê yî giring yanî nas bike. Kanî, kela, her tiştê de dihate xuya. Ev helbest bû stran û hat strandin yan na? Erê bû. Kê stra û kengî bû? Ev parçe parçe me jê derxistin. Sê parça da navê navit gundit Kurdaxê min gî kirinê. Tev da min kirinê û siruşt jî û kanî jî her tişt. Carna parçe yekê û didiyê derket ez derbas dibûm yekê ez didîm mamoste ji te qeherî me. Ya min ard fêm kiribû min digot na bisebire. Bisebire hema nêzîk de navê gundê te jî tê. Min te çira navê gundê min jî nekiriye. Yani pir pir kêfxweş dibûn, pir ew dibûn yani. Ha stran hate stran bi komelî. Dengbêjid Efrînê, dengbêjid Kurdaxê giştik ketnê. Pir xweş û şêrîn klîp hate çêkirin. Dema digot filan gunda yan filan kaniya, filan çiya klîpê wê diketê, gî dihate xuya kirin. Yani bû him gotin û him jî çav jî dibîne. Ev tişta gî ketê. Di dû re jî min fere kir, ez derbasî Rojava jî min min ew kir. Ew jî min tev da kirinî. Heya dengbêjê me ji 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 Qamişlî jî hatin, ji Kobanî jî hatin, giştik derbasî bûnî. Eva parçeyê çarê bû. Yanî jê mînakek wexta dibêje Efrîniye kenê lêva, Kobaniye hêstirê çava, Qamişloke bejna zirav, jê hez dikim dilêm pêva. Fîstanê lê Kurdaxî ye, Serûcê şala sêrî ye, li Cezîrê mezin bûye, ziman zelal kurmancî ye. Yanî min gî xiste nav hevdê bû eva ê çarê zatê li ser rojava tev dabû. Lê bi rastî jî her yek bû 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 pirtokek gava însan guhdar dike pir tişta jê dibîne û pir tişta jê digire. Ez spas dikim kesed Bûnî alîkar bi me re di her karî de hunermendên me bi dengên xwe, muzîkvanên me, kemîrevanên me tev da. Bêtir spasiya mezin ji mamoste Abdurehman Hacî re. Wî jî wek piştgirtiyek mezin bû li xwe da kêleka me û ev kara derket û her kesî Navê di wî ne tê yanî min negotine ew kesid nenas ew wek dibê leşkerid nenas mechûl ez ez giya silav dikim spas dikim keda giya jî tê de hebû û bû karekî rastî pir mezin û hêja. Lê her te belê. Ser bilind im kerem. Her tu behsa karekî dike û ev pirsa hanê dîsa tê bala me yanî mesela projeyekî bi vî rengî ev helbest çima Wekû pirtûk jî ne neyê çapkirin yanî mesela tim ev pirsa hanê li kêleka pirsa din bi rastî dikeve bala mirov de. Bi Xwedê ez Lê te te bersiva wê hema da berî niha Min hez dikir, min hez dikir heba. Yani hez dikim û li ser dişewitîm jî çima min nikarîbû. Wek dibê derfetin hene min min nikarîbû. Lê û ez dibêm ez ê bikim. Ez dibêm ez ê bikim û înşallah ew berhemnan jî ê derkevin û cihê xwe jî bigirin yanî. Belê te berî niha di axaftina xwe de te behsa wê xewna derketina Elmanya û û Ewropa û tiştên wiha dikir yanî. Tu kîja salê derket û çiqasê te çêbûye li Ewropa yan jî li Elmanya? Li dawiya 2015 yanî salek û disê heyvê min bûne yanî ne ne ji mêje. Ê hên li vir em ew tiştê me serrast nebûye heyanî bes wek dibê vehesîk çê bibe. Wê demê programê min ji bo min ji bo xwe yanî ez ê li ser bisekinim û Ez binê Pirsek belê pirsek girêdayî wê yanî bê gotina te bi şekir bibirim lê pirsek girêdayî wê ez dixwazim bikim. Mesela gelek kes hene ê ku taybetî bi nivîskariyê yan jî bi helbestvaniyê ve mijûl in. Yanî xewnek dîtinek bi vî rengî heyî ku dema ku karibin ji welatê xwe derkevin û bigihên Ewropa welatê azadiyê, welatê her tişt lê ê rehetiyê, her tişt lê heye û dikarin wan proje û tiştê ku nikarîbûn li welat bikirana li wê derê bikin. Ji di serboreya te ya takekesane a şexsî heger em wê xewna hanê bidin hember Rewşa ku niha ev sal û nîvek salek bi nebê çiqaseyê tê de dijî. Tê çilo karibe ji me re her du aliya bide ber hevdu. Yanî heta çi radeyê ew xewn û xeyalê di bala te de nêzîkî rastiya rewşê bûn li vê derê. Xwedê ew xewn û xeyalna ne rast derketin. Ne şîrin bû. Çima? Piştî em hatin wek dibê me bi çavê xwe dî, me bi ewê xwe dî, ne wek me digot, me digot her tiştê bimeşe, her tiştê bi serî bibe, çareserî zû çêdibin. Dî heya çêbibe jî dîsa bi bi zehmetî ye, bi cefa ye, ne ne bi hêsanî ye tu carî yanî. Û dimîne li ser ewê dîsa biaxivin welat û dûrî welat yanî. Çiqasa şêrîn be, çiqas ew be hew hew yanî tiştê biçûk di di welatê me de me re dibîne me re pêv girêdayî ez nikarim berdim. Ez nikarim jê bibim. Dîsa jî yanî ew tiştê ku merov xeyal dike vayê azadî heye her tişt serbest e her tişt yanî ne muxaberat hene ne heps hene ne lêdan heye ne çewisandina ji bo mesele axaftinan û heye û tiştekê yanî çima kirî wilo tu jê ne razî be. Ez dixwazim hinekî wilo tu bidi xuyanîkirin yanî dema ku tu bidi hember hev. Ê Xwedê azadî heye û serbestî her tişt heye lê lê ne azadiya min e. Ez ez tê de ne aza me. Çima ez yanî çiqas ez li vir aza bim li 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 aciyê din min min bi xwe ve girê dide, min dikişîne. Ez ez nikanim, ez tu carî nikanim berdim. Yanî gava ez bê li ser wê azadiyê herim û ew bibim, ji min ez ê bibînim min guneh kiriye. Kesên min î din hene di êşê de ne, di di pir bi zor derbas dibe. Ez jî werim li vir wê kêfxweşiyê derbas kim û bîr bikim, bi min zor e. Bi min pir zehmetîk tê de heye, ez nikarim yanî. Ne gelek cara dema ku mesele xelkên me yî li welêt van gotinê bi vî rengî ji devê kesên ku li Ewropa dimînin û dibêjin bi kêrî me nayê yan jî nexweş dibihîzin, dibêjin van rê vekirî kerem kin vegerin hûn çima li wê derê ne û hûn van gotina dibêjin. Ti heq didi wan bi vên bi van gotinên wiha gelo? Ê erê. Wek dibê heqê wan jî heye wergî bêjin. Bi rastî şêrîn e yanî. Lê ew vegera jî ne ka rê vekiriye vegerin fermo vegerin. Ê ne wê qolayî ne wê ew ye yanî. Lê ez yanî wek dibê bi rastî jî ji min yanî min karîba rê ew ba heta ez karibim ez ê ez ê vegerim yanî. Hema ev zarok ne em hatin zarok tiştin hene yanî em girêdanek biçûk çêbû. Li wir bes ew ê wan bimeşî yanî bi serê biba ez nikarim li viderê bimînim. Xweş e şêrîne gi tişte li ê min Xwedê ez jî û heval jîna min jî. Ev min nikarî wek dibê tehmûl kira. Pir zor e, pir zehmet e. Ew ew tehliya wir bi şêrîniya viderê ye. Ez wergî dibînim. Belê. Mamoste em piçkî dîsa vegerin Efrînê û mesela têkiliya te ez bawer dikim yek ji wan kesê wilo naskirî ê got têkiliya te yî nêzîk pêr hebû bavê Selah jî bû çû rehmetê û wekî din jî yanî min dixwest hinekî behsa vî nifşê hanê evê got yanî bi kurdî mijûl bûn lê berhemê çapkirî wilo li pey xwe nehiştin yanî Niha dema ku tu li vir e niha û tu pişkî wilo li paş binere 20 sîh sal derbas bûne mijûlbûna bi vê meselê re. Gelo gelek navê din hebûn wek Perîşan ku niha mesela heta radeyekê em wî nas dikin ku me wan nas nekir wiha çûn bê ku tiştekî li pey xwe bihêlin. Yanî tu serboreya vî nifşî, nifşê xwe wilo tu çawa dinirxîne? Gelek kesên wiha hebûn ya tecrûba te wilo dikare bêje mînake ku lo bi serê xwe bû. Bi xwedê kes hebûn yanî hin hebûn me hevdu nas dikirin û hin jî me hevdu nas nedikirin. Lê pir hin hêjayê hebûn û hin jî çûn ser dilovaniya Xwedê Di di sîngê wan de pir tiştî hêjayê pîrtok hebûn. Hema dema çûn her tişt hinda bû. Ev ev ê me re li ser dêşe mixabin yanî. Yanî gereke ew ew berhema berhemê ger berhemê min hebin yan ê te hebin ê kê hebin ne milkê min e. Milkê vî gelî ye, milkê vî nifşî ye. Ew ew nifşê nû tê Gerek ji wan re bibe wek nemûnak, bibe dersek li ser bisekinin û bibînin. Ji ber wê belkî destpêkê jî me xuya kir te got pirtûk û yanî tesîra te pirtûka der hebû me got kêm bûn. Tim ê devkî bû. Tim ê wek dibê dengbêjî ya birêkê hunermenda û şeva û şevbêrka bû. Ema wextê ew tiştna hebin dibe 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 bingehek ji wa nifşê nû re. Ji ber wê pir tiştê me xezîne hebûn û çûn hinda ew kesna çûn bi wan bi xwediyê xwe re çûn û hinda bû û ser hate girtin. Ev ziyanek pir mezin e. Li wê derê mesele heger dema rola dengbêja tune di parastina vê meseleyê de gere di parastina vê çanda devkî de. Yanî mesele stranên wan heger Bavê Selah be heger Cemîl Horo bi yan jî kesên din bin ê Efrînê. Di riya stranên wan re gelo heta radeyek mezin ev çand nehat parastin? Hinek ê hatiye parastin bi riya strana yanî ev jî wergî man. Hev ê ê me re yanî me re wek dibê ew hêviyekê dide. Yanî baş e ku ew jî man. Ew strane di ew. Wek dibên afsane yanî û dirêj û lê tiştên çêrok tê de heye, gotinê kurdî tê de heye, teqalîdê me her tiştê me tê de hene. Ew di wir de hinekî hatin ew kirin. Yek jê wextê te gotî derketina te derve ji bo çi? Min dixwest heta li ser muzîkê jî el pir bisekînî ma min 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 xwendina bilind bikira. Ji çi re? Dema dibêjin sîmfoniyê. Dibê sîmfoniyê çêrokeke saz pêdeyîn dikin. Ew sîmfonî sîmfoniya li vir belkî orkestra 120 kes lê dixin û dibêjin û distrên. Di wê derê li cem me cem Kurda gava dawetek çêdibû nasê zirnê dide zirnê, dide delêl, dide eyşê, dide memê alan. Min didît ez biçûk bûm du kal hema hema çend rojî din emrê wan xelas dibe. Û ew cihareyê dipêçin û kuxa kuxê wan tên pişta xwe dane ber wî dîwarî û dibêjin al vi derê Delal dema giştiyê dewrêj giştiyê filan derê. Al vi derê wextê edûl hane dike. Ya bes zirne dere ha. Zirne dere ewa ewa çêrokê zirnê re dibîne. Ya sîmfoniya van hevqas kes pê radibin tev de heta dibe sîmfonî. Ême bi zirnevanekî ew kurda dibîne sîmfoniyek pir mezin. Xwazî min karîba ew tiştê biçûk ji van re bide xuya kirin û li cîhanê ciyê xwe bigirta. Armancek jê hew bû jî yanî. Ana dema tiştê wilo zehmet dibin mesele di demekê de jî rewşa Kurda ji xwe ji her kesî tê naskirin wilo. Eger ku pirsek wilo ji te bikim mesele ji bo parastina vê çandehanê heta radeyekê çi tê xwestin mesele Gelo rûmetdayîn û qîmetdayîna van kesa bi awayekî bê girtin yan jî ê ku vê rûmetdayînê bide kî ne, çi ne, çi tê xwestin, çi gerek bihata kirin û nehat kirin ji bo nifşê we, ji bo ku hîn bêtir ev çandehanê bê parastin û yan jî bê pêşxistin? Bi Xwedê. Yanî ev karê kê ye bêtir? Tim dimîne rewşenbîr û rewşenbîrî û çand ev wek dibê ev şoreşa mezin e. Nifş li ser vê mezin bibin û û ê berî jî werin rometkirin û cî yanî ew ê tiştê wan hinda nebin li ser bisekinin ew bibin. Barê rewşenbîra, barê hunermenda ye. Dema tu ji rewşenbîrekî bipirsî tu bêj wer tiştekî wiha bi ku bêje ez nikarim halê min e besî min e ez ji bin barê xwe dernakem xwe û malbata xwe jê çawa bêm çanda miletekî biparêzim yani. Erê bar giran e lê hema ji serî sedî her yek 25 bide. Em nabêjin gî bide na. Hema piçekî bide, ez piçek, tu piçek, êdin êdin tiştekî were çêkirin. Û li hemberê jî kesên din hene karin sedî jî bidin, karin heftê jî bidin. Wê demê ew tişta hêdî hêdî ê were perestin wê bibe wek adetek. Neman bîr dikin. Tu dibêjî bê dewletbûn, bê dezgeh ev tişt dikaribe bê kirin? Tabî yanî yek jê sedem kesê me tune, dewleta me tune, ew dezgeha tune. Loma carna min xuya dikim dibêm li delavê dîlokê, li delavê dîrokê rabe ser pêyan bir bira. Binê re dûr û dirêj berhemên me li dera. Di nav pêlên xêzan de em bûn xwediyê di hunera. Haj hebe ku geş bimîn roniya qendîl û çira, bila em netên dizîn kes me nebe ji xwe re, gulîstana me bila nekeve devê keftar û gura. Belê. Hev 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 tê xwestin. Belê. Mamoste dema me ber dawiyê diçilê min dixwest ez pirseke din bikim. Ez zanim kar û barê penaberiyê çiqasî giran û te behsa rewşa xwe yî taybet û behsa rewşa kurê xwe kir û bi vî rengî. Lê ji niha û pê de wilo di vê çarçova ku me behs kir de a helbest nivîsandinê û û helbestên strana wiha çi li ber destê te heyî çi li pêşiya te heyî yan jî tu Îmkan heye ku tu vî karê xwe bi awayekî li vê derê jî. berdewam bike? Ê bi Xwedê ez bawer im yanî îmkanê çê bibe. Hema bes em ji van mesela feneweriyê dest pê ke heva em jê xelas bin rê vedibe. Gava rê vebû jî tiştê li ser barê me, li ser milê me ew bara me re zana yanî çawa dikê rê tê re derbas bê û bigê ku derê. Yani ez dibêm hetanî ez ku ez karim ez ez ê berdewam kim û ji bo helbesta kurdî û ji bo muzîka kurdî û ji bo huner û çanda kurdî. Gelek spas mamoste Perîşan ji bo hatina te ya bernamê. Ez pir kêfxweş bûm ku îro bû mêvanê me. Zor spas ji we re jî spas dikin ji keda we re jî. Gelek spas. Spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.